سروکزیر اسرائیل بنیامین نتانیاهو êrişa şevaborîya li ser Capitol Hill ji alî piştevanên Serokê Amerîkayê Donald Trump ve şermezar kir û got ku ji bo çend salan demokrasiya Amerîka han derbû ji bo tevahiya cîhanê û niha ev prensîp jêr gefê ye. American democracy has inspired millions around the world. ji bo çendî nifşan demokrasiya Amerîka bo hande ji bo tevahiya cîhanê û İsraîlê re. Bêserûberî û tundî berovajî van prensîban e. Êriş li ser Capitol Hill kareke şerm bû, divê bê şermezarkirin. Bêguman demokrasiya Amerîka dê bi ser bikeve. Serkirdeyên cîhanê êrişa li ser avahiya Capitol Hill li Amerîka ji alî piştevanên Serokê Amerîkayê Donald Trump ve şermezar kirin. Serokê Fransayê got ew digel xelkê ku serkirdeyên xwe bi awayekî demokrasiya ne hilbijêrin. Serokvezîra Avustralyayê jî daxwaz kir dest hilat li Amerîka bi awayekî aştiyane bê veguhestin. Serkirdeyên cîhanê êrişa li ser avahiya Capitol Hill li Amerîkayê ji aliyê piştevanên Serokê Amerîkî Donald Trump ve şermezar kirin. Serokê Fransa Emmanuel Macron got ku ji bo sedên salan bijardeya li pêş serfirazbûna mirov û aştî û azadî bû lê îro ev yek jêrgefê de ne û piştevaniya xwe ji Amerîkayê re daxuya kirin. Et aux côtés de tous les peuples Em li tanişt xelkê ne ku serkirdeyên xwe hilbijartin û çarenivîsa xwe destnîşan kirin. Ew jî bi awayekî azad û demokratîk û bi rêya hilbijartinan. Em li hember tundiya kemîneyekî xwe radest nakin. Dixwazim piştevanî û dostaniya me ji Amerîka re nîşan bidim. Her yek ji Boris Johnson Serokwezîrê Brîtanyayê, Heiko Maas Wezîrê Derveyê Almanya, Narendra Modî Serokwezîrên Hindê û David Sassoli Serokê Parlamentoya Awropayê li ser medyaya sosyal nerînên xwe belav kirin û ev bûyer şermezar kirin. Ji alîkî din ve Hasan Rohanî Serokê Îranê jî got ku ev bûyer nîşan dide çend demokrasiya rojava lawaza. Serokwezîrên Avustralyayê Scott Morrison dûdûliya xwe ji bûyerên li Amerîkayê daxuya kirin û ew welat weke mezintirîn demokrasiyên cîhanê binav kir. And we hope for a peaceful. Dilxweşim ku encumena pîran li ser karê xwe berdewam bû. Em bihêviya ve guhestinek aştiyane ne ji bo desthilatê. Ev demek zehmet e li ser Amerîka ku yek ji mezintirîn demokrasiya cîhanê ye. Taywan biriya wezîra xwe ya derve mixabiniya xwe daxuya kirin û daxwaz ji welatiyên xwe li Amerîkayê kir ku xwe biparêzin û ji mal dernekevin. Herwiha Japon jî got ew bihêviye Amerîka bi ser zehmetiyan ve bikeve û aştî û hemahengî vegere. Hejmareka mezin ji piştvanên Trump ziyan gihandine avahiya Capitol Hill ya Kongresê û nerazîbûna xwe li ser pesendkirina encama hilbijartinên serokatiyê danxuya kirin ku Joe Biden têde bi serket. İvan Umar, Kurdistan 24. Belê hatina Biden wekî 46 Serokê Amerîkayê administrasyona nû ya Amerîka û siyaseta girêdayê rojhilata navîn taybetî Sûriye û Rojavayê Kurdistanê em derbasî Qamişlo dibin Ferîd Saedûn şirovekarê siyasî ji Qamişlo mêvanê min e dembaş kekê Ferîd piştî